Heta ez vê gotinê nebîsim, heta vê xeberê ez nebîsim, ez dev ji vê gotinê bernadim. Kîjan gotina ye? Gotinek min heye ku milyonek şervan ava bibe. Heta vê gotina neyê cih, ez dev ji vê gotinê bernadim. Ji demekê ta demekê. Hev gotina wê tim were dubarekirin ji min hetanî ku ez wê xeberê, wê nûçeyê dibîsim ku kurdan artêşek ava kirine ji burkan e, ji agir e û hejmarê wê digînê milyonek şervan û hemî ji şer re ne. Belê. Îcar me got demê ku kurd bibin yek kes bo nikane. Rast e. Îcar niha konferans hat li dar xistin li Rojavayê Kurdistanê. Kurdan li wir nirînê xwe kirin yek. Pêroz bê li wan û xwedan hemî berpirsyarên kurd ên ku bi rastî li gor wê nirînê bixebitin, xwedan wan pêroz bike û biparêzîne. Lê şert ji wê pêrozayê ku li gor wê nirînê bilivin. Erê. Îcar me got kurd bibin yek kes bo nikanin bîn yek, nirîn bî yek. Îcar çi tê xwestin? Artêşik ji agir ji burkan û hejmarê wan digînê milyonekî werê avakirin. Îcar ez dev ji vê gotinê bernadim hetanî ku ez vê xeberê dibîsim Ku kurdan artêşik ava kirine û hejmarê şervanê wan digîşê milyonek. Pêroz bê ew konferansê li Rojavayê Kurdistanê hatiye lidarxistin.